de l'agence de presse Fias. Wêneyê keça xwe ya di Oktobera 2019 de hatiye terorkirin li ser dilê xwe danaye. Suad Mihemed yek ji wan xanimên Kurd ên Rojava bû beşdarî di konferansê Enstîtuta Kurdî li Bruksel ku bi hevkarî li gel Perlemanê Ewropî hatiye sazkirin û di panalekê de daxwaza parastina mafên jina Kurd û pêkhateyên din yên Bakurê Sûriyeyê dike. Ew ên di evî panelî de rûniştîn perlemantarên Ewropî ne û Andreas Schede yê ji Nemsa ye ji bo Kurdan ya ji hejî her miletekê din ê evê dinyayê dixwaze. The Kurdish people in. Xelkê Kurd li Sûriyê, Rojava heye lê di bin dorpêça leşgeriya Tirkiyê de ye. Herwiha weke hûn dizanin siyasetmedarên Kurd li Tirkiyê jî têne girtin bê ku tiştekî şaş kiribin, belku tenê di berjewendiya Kurda de kar kirine. Lewma ev rewş nayê qebûlkirin. Ji ber vê yekê jî pêwîst e li ser hemû welatan piştrast bikin ku alîkariya Kurdan were kirin weke her neteweyekê, ji ber ku ew ji aliyê xwe ve alîkariya şaristaniyeta cîhanê dikin di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Gencê li destê wî yê çepê jî rûniştî, piştguhêxistina Kurdên Rojava di biryardana li ser paşerojê bi xemgînî dizane û helwêstê Yekêtiya Ewropa jî li hemberî Kurdan bilawaz didanêt. Cihê dilgiraniyê ye em dibînin ku xelkê Sûriyeyê di nav de jî gelê Kurd ji aliyê welatên zilhêz ên cîhanê ve tên paşguhxistin. Hewl didin biryaran li ser çarenivîsa wan de bisepînin li cihê ku rê bidin xelkê Sûriyeyê biryarê li ser çarenivîsa xwe bidin. Lewra bersiva vê pirsiyara te ku çima helwesta Yekîtiya Ewropayê li hember vê rewşê gelek lawaz bûye, Ez jî hevnêrînê te me. Li gor min Yekîtiya Ewropayê li hember nîşandana helwestên bihêz şikestin xwariye. Yekîtiya Ewropa sê konferansên taybet bi Sûriyeyê di salên borî de saz kirin. Her çend zêdetir karê wan konferansan ji bo komkirina alîkariyên mirovayetî jî bibin, lê beşdariya Kurdan kêm û kes bû. Di nav saziyên Yeketiya Ewropa de dema ku mirov li doseyên siyaseta wê ya ji derve dinêre, dibe ku doseyeke taybet bi Kurdan nebe. Lê ji bo ku Kurd bikaribin doseyekê ji xwe re di siyaseta wan ya ji derve de peyda bikin, pêwîstiya Kurdan bi statuyekê heye. Eger ew statu di nav wan welatan de be yê ku hîn Kurd bi ne dilê xwe jî be, beşek bin jê yan ne. Zinaşîn û Rûdaw, Bruksel.